Li dema hatina Muhammed Şiya El Sudanî bo serokwezîrên Iraqê, yanî xelkê Şingalê bi şêweyekî giştî dilxweş bûn, digotin ku Muhammed Şiya El Sudanî şiyanên cêbecêkirina vê rêkefnameyê hene ku êdî ew jî wê vegerin ser mal û milkên xwe ku çendîn sal e koç kirîne, aware bûyne. Ji ber ew rewşa tevlîheviya li Şingalê dirust bûye, ev hemû grûp û çekdar derbasî nava Şingalê bûyne, ew nikarin vegerin. Lê dilê wan bi vê yekê xweş bû ku ev rêkefnameye bê cêbecêkirin, ew vegerin. Lê heya niha yek xal ji wê rêkefnameyê nehatiye cêbecêkirin û Mihemed Şiar Sûdanî jî duhî li wê derê bû. Li cihê behsa rêkarên cêbecêkirina vê rêkefnameyê bikin, tiştek behs nekir, ev yek jî Şingalî bêhêvîkî ne. Derbarê vê yekê çima rêkefnameya Şingalê nayê cêbecêkirin ji aliyê hikûmeta Iraqê ve? Min mêvanek ye, Birêz Şerîf Silêman, endamê Komîteya Koç û Koçberan li Parlemanê Iraqê li stûdyên me li Duhokê dê digel me da bîtin. Birêz Şerîf, êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Ez ji vê pirsyarê dest pê bikim, boçî hikûmeta Iraqê rêkefnameya Şingalê cêbecê nake? Sedem çi ne? Êvar baş bo te û bo bînerên Televîzyona Kurdistan 24. Berê birayê ezîz em duhî hazir bûyîn li gel kombûna me li gel berêz Şîa Sûdanî li Şingalê li miqerrê firqa 20 ya çekdar. Ew jî hat got ez hatîme piştevaniya Şingalê bikem. Ez hatîme hemû astengên zivirîna aware bo cî warên wan em rakeyn. Em bernamecekî danêyn. Bo zivirîna awara bi cî zûtirîn wext hindek biryar heyne ji Meclis Wezara hatîne danan ew jî hatîne derkeftîne jê em vên wan bî bernamecî bi kar bînîn. Me jî firayî yanî bi şiklekî dirêjayî me bo re berçav kir wez'ê xelkê me, wez'ê deverê, daxwaziyên devera me, ev mesela ya koç û koçbera, mesela awara xelkê me gelek zerermend bû eve nêzîkî 10 sala. Di bin xîveta de wekî dî jî dervey xîveta jî zorbeya wan dervey xîveta jî çu çare lê nebûye wekî dî jî hikûmet lazim karê xwe rabit û bernamecê xwe bikar bînit bû ku çu bernamecê wizarî wek dî jî wesîqa siyasî ku ev êk ji xalên esasî bû ku zivirîna koç û koçbera bo cîwarên wan û aware nemînin. We duhî ji nizîk ve Mihemed Şah Sûdanî dît. We jê pirs nekir weke hikûmet bo çî naxwazin vê rêkefnameyê cêbecê bikin ku di berjewendiya jimare yek ya welatiyên Şingaliyan de ye. Rastî ewî behsa behsa rêkefna Şingalê bi yek çî şêwey nekir. Yanî heta behsê ne bi nêzîk ne bi dûr. Yanî diyar e ewî bernamecê xwe yê taybet heye. Nevê te bizivirte ser rêkefna Şingalê. Hindek xalên diyên bedîl heyne. Me gotê erê tu vî rengî van ev bernamecê we danê hûn dikarin koç koçbera awara bizivirine cî warên wan bo di vê demê we danê demê kurt hûn dikarin heta 31 heft hûn dikarin van koç van van awara bizivirine ser cî warên wan got erê em dikarîn em dê hawil kin bernamecê me mukesefe rêk û pêk e belê me gotê wellahî me gelek tehefuzat heyne ser vê çendê rastî hatina te jî bo bo Şingalê gelek texîr bû belê her dîsa tu bi xêr hatî Ev hatina te geleke muhîm e û xelkê me jî ji mêj de li viya vê hatina te bo Şingalê. Belê ewî heqîqeten ne bi kurt ne bi dirêj. Em ev ne behsa rêkeftina Şingalê nekir. Ew ya diyar e hindek xalên diyên ên bedîl heyne bo bo vê meselê. Hem digel wî dabûn weke şand û di civîna wî de jî hink amade bibûn. Yanî we dîvçûn jî hene wekû Parlemanê Iraqê. Yanî sedem çi ne? Çima behs nekir, behsa xalên wê nekir? Yanî hikûmeta Iraqê naxwazî cêbecê bikete, îtir dest jê şuştîne? Ya eşkera ye ku hikûmeta Iraqê ne niho jî, berî niho jî neqariye vê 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 girêbestê bikar bîne, yanî cêbecê biket. Heqîqeten hindek xalên mesela wez'ê siyasî me li terê behsê nekir. Behsa wez'ê aborî, behsê wez'ê xedemî, wez'ê amê xelkê wek dî jî qerebûna xelkê, avakirina deverên devera Şingalê, tu zanî heta niho zorbend ew devera heta hêşta talan e, kes lê nîne, wêran e. Yanî em bêjinê menkûb e. Yanî ev ev demê kurt em bînîn vî rengî vî şêweyê hikûmet zehmet e bike qarîbe xozî qarîbe. Xozî hat bajê me divê ev mesela milefê ê nazeha me bi xwe jê xwast me gotê ev mesela eyb e şermek e ser hikûmeta Iraqê. Heta niho koçber û penaber hebin û derveder hebin di Iraqê de ser ver van îmkaniyetê di hikûmeta Iraqê. Belê ew jî got ev e tu zanî weqeê me ev e em ê hatîn îro roj em piştevaniya Şingalê bikin û wez'ê Şingalê û em heyat jiyanê bizivirîne devera Şingalê. Kak Şerîf, di heftiya raborî de Serokwezîr Mesûr Barzanî li Washingtonê digel Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken yek ji tewerên ku gotûbêj li ser kiribûn cexitkirin bû ji cêbecêkirina rêkefnameya Şingalê û Amerîka jî bi şêweyek ji şêweyan nîgeran e ji cêbecênekirina vê rêkefnameyê. Yanî hîn weke parlamantar yanî çawa şên îstîsmara vê yekê bikin ku Serokwezîr digel hikûmeta Amerîkayê cexit li ser cêbecêkirina rêkefnameyê diket û hin jî fişaran dirust bikin li ser hikûmeta Iraqê ji bo vê yekê bikeve jêrbarê cêbecêkirinê de. Bira eva nêzîkî çar sal e em fişarê ser vê hikûmetê dikeyn û ber gelek care me gotî jî. Me gotî çawa tu bo çî niqarî eva bi şiklekî rast dixwe em li gel berê Sûdanî rûniştîm berî niho. Me gotî tu serok wezîrê Iraqê yî. Yanî Qaîd el Am li Quwat el Misellehe yî. Mesaîlên malî jî hemû destê te dana. Biryara siyasî û biryara ya dijî ya îdarî destê te de ye. Tu çawa nikarî vê wekî biryareke ew girêbestek wekî girêbesta Şingalê bi kar bînî, wez'ê Şingalê siyasî çêya Şingalê de bi kar bînî, wez'ekî ne mueqedî se'b e, siraat û stratejiyatên herî mezin serê çêya Şingalê têne kirin. Ev wekî dijî xerqa siyadeta Iraqê li çêya Şingalê têne kirin û gelek deverên dîtir. Me divêt hikûmet berêz Sûdanê tu bi waciba xwe re bî, Mumaresa selahiyetê xwe bike li gel gel dewletên cînar û gel hemû layên siyasiyên dijî wez'î amade ke hazir ke bû ku xelkê me bizivite ser cî warên xwe çunka tano êk ji xalên esasî wez'ê siyasî wez'ê emnî li wê deverê ney durist e û tu zanî siraatên siyasî gelek li wê derê heyne û xelkê me ji vê vê çendê wek dijî silm il mujtem'î jî tano em xelkê me îman pê nîne ta bawerî bo re peyda bit û bizivite ser cî warên xwe. Birêz Şerîf Silêman endamê Komîteya Koç û Koçberan li Parlemanê Iraqê li stûdî me li Duhokê digel me bû gelekî spas hîn her hebin.